Xwedê mezin û dilovan. Xwişk û birayêt xoşdevî, amadebûyên berêz Kurdistaniyêt ezîz. Xêr bên bo evê xirvebûna cemawerî bi helkeftina cejna neteweyî cejna Newrozê. Min ji dil diviyat gel hewêt ezîz pişikdariyê di evê merasîma pircoş û xiroş de bikin. Belê li ber barûdox û aloziyêt ku li vê deverê hey bi daxwaza lêborînê ve neşiyam gel we de pişikdar bim. Min divêt pir bi dil pîrozbahiya cejna Newrozê li we hemî Kurdistaniyêt ezîz li Kurdistanê û Ewropa û Amerîka û her cihekê li diyê vê cîhanê bikem ku Kurd tê de dijîn. Newroz tenê hatina werzek û nûbûneva siruşt û rêkeftek nîye, belkû Newroz bo Kurdistaniyan nîşaneya jiyaneve û azadiyê ye, nîşaneya destpêkeka taze û hestaneve û umêd û helatina rojeka nû ye. Newroz hêviya gelekê ye ku çi cara Bo maf û azadiya xwe dest li xebat û berxwedanê bernedaye. Agirê Newrozê 2700 sal e dilê her Kurdistaniyekê daye we peyam e bo hemî cîhanê ku ev gele xwedan îradeya xwe ye û hîç berbest û sitemkarek neşiyaye ewê îradê rabigrît. Newroz agirek e bo azadî û Bawerbixwebûn û xweneçemandinê di dilê tak takên Kurdistanê de. Kurdistaniyên hêja û xoştevî. Em Kurd li her cihekê bîn, li Kurdistanê yan li Ewropa yan jî Emrîka yan her cihekê dî yê vê cîhanê yek peyama serekî me hemiya pêk ve kom diket. Ew jî nasnameya kurdayetî û viyana azadiyê ye. Zorê dilxweş im ku nûke li bajêrê Bonn yê Elmanya ev hejmara zor a hawwelatiyên Kurd dibînim ku ev bi xwe nîşaneya êkrêzî û hevdengiya Kurdan e, nîşana ew ê çendê ye ku Kurd li her cihekê bît dişên bi yek dilî û yek dengî bo maf û nasnameya xwe mil bi milê êk rabiwestin. Ew çend jî rêka durist e û rêka rizgarbûnê ye. Daxwazê li we dikim li hemî demekê de evê yêkrêziyê û êkdengiya xwe biparêzin. Nûke em di ser demeyek de dijîn ku hemî cîhanê çavên wan li ser Kurdan e. Eger em bi xwe hebîn û êkrêz û pişt û penaya êk û du bîn, piştrast bin, cîhanî ji dost û harîkar û piştevanê me ye. Welatên Ewropa yê dibûye mala Duyema hejmareka zor li Kurdên her çar parçe. Belê piştrast im dilê we hemiyan yê digel xak û nîştîman û welat de. Ez daxwazê li we dikem zarokê hingû li ziman û kulturê Kurdî nehêne dabirandin û her Kurdek ku li dervê Kurdistanê dijît pêdivîye balyozekê ji heciyê neteweya xwe bît û Nimûneya serderiya şaristanî û bahayên bilindên gelê xwe bît û rêz li yasa û wan welatan bigirin ku salanek e hûn tê de dijîn û ji bo we wek penagehek bûyne. Kurdistaniyê dixweştevî, xwişk û birayên ezîz. Cihê xweşhalî ye ku Rojavayê Kurdistanê li karesat û nehametiyan hate parastin û hêvîdar im rêz li maf û daxwazên gelê Kurd li Sûriya bête girtin. Her wiha piştevaniya proseyê aştiyê li Tirkiya dikeyn û hêvîdarên bigehîte encamekê baş di xizmeta hemî layek de bît. Di demê nûke de ku cîhan pir e li gorînên mezin û mixabin navçeya me bi şer û aloziya de derbas dibît, di vî bar û doxê berteng de ku cîhan bi giştî pêdivî bi aştî û aramî heye, peyama gelê Kurdistanê hemî gava peyama aştî û aramî bûye. Hemî bizavên me ew bûyne ku gelê Kurdistanê nebîte pişkek li wan kêşe û milmilanêyan. Hêvîdarên xwişk û birayên me li Rojhelatê Kurdistanê û her wiha Herêma Kurdistanê li şer û alozî û nexweşiyê ku li deverê hey di parastî bin. Li dûmahî careka dî dê pîrozbahî ya cejna Newrozê li we dikem û hêviya xweşiyê û saleka bextewer û. Şadî bo hûn ku dixwazim lêre de daxwaziyê li we dikem wek xwişk û bira pişt û penaya êk êk bin we beha û prensîbên neteweyî li ser vey hemî berjewendî û hizr û aydolojiyayekê de bin. Me hemiya li Kurdistanê umêd û hîviyên zor bi hêz û şiyanên we û karîgeriya rewenda kurdî û kurdêt dervey Kurdistanê hene bo bihêzkirin û Nasandina doza rewaya gelê Kurdistanê bi cîhanê. Newroz û saleke xweş bo we û min umêdeke zor bi pêşeroja gelê Kurdistanê heye û serkeftin jî her bo gelê me ye. Silav li giyanê pakê şehîdêt rêka azadiyê li her cihekê bin. Bi ferd zanim spasiya Konfederasyona Rewenda Kurdî bikem bo zehmeta kêşay. Newroza we pîroz û bimînin di xêr û xweşiya de.